Cilên neviyê xwe yê dumehî guhorîtin da ku cilên spî yan ku cilên êzdiyan li ber ketin. مرازاو بکات و خێراوە قبول کات و دەرگێت خێرا بۆ بکات و لە شێوە خۆش کات و ماش و بەرات و خەلات بکات و سعود ئێقبال بکات. Micêwerêkaniya spî çaverê edla heye da ku avakaniya spî bi serê neviyê wê daketin û bikete êzdî yan ku mor ketin û digel van rêwresman lavat hêne gotin û şirînahî li ser serê zaroy têne havêtin. Ev neviye min e. Xwedê nû daye me diheyvin. Bi cemahat ve me muhir kir me lazim e sa û hicgevî Xwedê dana me cara berîzlan bê muhir bike. Şehab babê vî zarûyê ku hate morkirin û ew bê biraya û heman dem da bêbab e. 2 sale jiyana hevjîniyê pêk înaye. Lê ew niha bab e û nav li kurê xwe daniye Alex. Şehabî baweriyeka mezin bi morkirinê heye di ola êzdiya da. Ji ber ku ew jî rojekê wekû kurê xwe li heman cih hatibû morkirin. راستی شعورکی گلکی خوش بووە کەم هاتنە ئەبە لالشێ و ما کوڕێ خۆ مۆر کرد و حەمدەلەش خودێ گەلێکی ڤیدینی کێف خۆشین و حەمدەلە تومەکان یاسپی ئەف دەهەیڤە خودێ کوڕکدایەمێم چۆن مهر کرد عادل و تەقالی دەما لازمە بجلکە سپی بێن Rojane li ber dergehê Kaniya Spî li pirzgeha Lalisha Noranî xelek zaroyên xwe mor dikin û taybet ewên taze dihêne ser dunyayê. Micêwerê vê kaniyê dehan sala vî karî diketin û sedan hezar êzdî li ser destê wî hatîne morkirin. زارۆکێ وی نەیمۆرکری بێت ئەژدوهەیوی بێت سێهەیوی بێت پێچەوی بێت 5 ساڵ بن 10 ساڵ بن 20 ساڵ بن 5 ساڵ من لازم حیاتا خۆ جارێکێ ئابا کانیاسپی بێ ئابا پیرۆس لازم کوڕی خۆ مۆرکەتن. Piştî malbata Şehabî digel Elixê Dumehî rêwresmên xwe li Lalisha Noranî bi dawît înin. Ew xarneka berfireh amade dikin li heman cih. Digel dost û heval û kes û karên xwe û bi hev re evê xarnê dixwin da ku bereketa Xwedê li ser serê Elixê Dumehî hebîtin. Kawa Emer Dengê Emerîka, Pirzgeha Laliş.